Van êrişên wisa yên PKK encam de û berpirsyariyetiyê jî nîşan de çi peyameka wê heye ji bo Tirkiyê? Paşeroja wê bi taybetî jî berexî ve çek û êrişên wisa yên bê encam in jî. Zêdetir em vê mijarê digel Mihemed Reşîd Ormanî şirovekarê siyasî ji Duhokê em ê behs bikin. Berêz Mihemed gelek spas bû. Carê hemû al destpêkê êriş me dît û wekî xwe li destpêkê jî êmaje pê hatiye kirin ku êrişeke terorîstî ya tirsinokane bî çinkî ya tirsinokane bî çinkî encamên wê çi tiştekî wisa nebîye. Eger heta bo PKK jî em behs bikin tenê du polîs birîndar kirîne. Çi encameke dest PKK dikeve bi êrişê tosa? Hemî demên hewa û bîner û bîserên hêja baş. Ev hêrişa çekdarî an ev hêrişa xwekujî ya bo ser Rêveberiya Giştî ya Asayîşê li Enqere eva pkk encam day û danpêdan pê kirî ku ya encam day ji bo hindê bû pitir meseleka ragihandinê bû reng vedetin Li mîdyayê cîhanê wek demekê hestiyar da ew TNT an ew kiryara xwekujiyê hate encam dan ku da kombûna parlemanî dest pê ket piştî xola havînê bi dîmayî hatî û da Recep Tayyîp Erdogan Serokê Komara Tirkiya li amade bîtin û û gotarekê xênîtin ji ber hindê ev tewqîta wê wan ya ji bo hindê bû pitir bû rengvedana mîdyayî bû û Ku pişê ku wicûda xwe careke dî ku em ê û em Vêca vê wicûdê vê wicûdê eva eva bê hêz. Yanî hem parleman dest pê kir û hem serokkomar jî gotara xwe xwend, hem hevsoziyeke nêvdewletî dîsa bo Tirkiyê çêbî, Amerîka, Ewropa. Çi tiştek bi dest PKK'ê ket? Leke bi xwendina dî bû bikeyn. Ev ê hêrişê dê ziyanê diyareke mezin bi doza Kurdî gehînî, PKK û HDP'ê gehînî tin. Çunku civakê nêvdewlî digel van cûre xwekujiya û digel van cûre kiryarêt leşkerî nîne. Yeketiya Ewropa, Amerîka, welatên Erebî, hemî cîhan teqî ev şî mîneta zorbeya dewletên cîhanê di kartêker hatine ser û îdana û ev Ev kiryare şermezar kir û dê bîte sedema hindê jî ku piştevaniya Tirkiya ji layê NATO, ji Yeketiya Ewropa, Amerîka zêdetir bihête kirinê ku şerî li dijî ku wekî pkk li def wan hemiya tête hejmartin ku ya rêkxiraweka tîroristî ye. Ji ber hindê dê pitir Hemahengiya wan pêstir lê hêtin bû dijayetîkirina pkk û dê pitir glopa kesk bû bi Tirkiya herken ku pitir vê hêrişê dixwe zêhetir lê biketin û me dît jî ku ya dest pê kirî girtina endamên pkk û HDP li Tirkiya dest pê kirî û dê ya berdewam jî bîtin û Tirkiya jî eger ev hêrişet berdewam bin dê gihîte wê qonaxê ku Tirkiya di demê di guncay de Dê hêrişê master û operasyonê jî ketin li ser. Berêz Mihemed wekî te jî maje pê kirî hema dirba herî mezin ji êrişên wisa yên PKK dirbe li doza Kurd û heta dirbe nava HDP bi xwe jî de mesela renge zirarmendên mezin di nava Tirkiye Bakurê Kurdistanê de heke em bêjîn HDP be. HDP çi bikit? Yani ji Ewropê ve temam xwe yek alî bikit hema Parteke ser pkk ve ye yanî ew jî pişte nava lîsta teroristan de yan jî xwe yek alî bikit parteke siyasî ye dûzeke destî de çareseriyek divê. Yanî hîn dibêjin dê çi bikit gorankariyekê dê bikit yan dê her wekî xwe HDP wek tê de HDP wek tê de niyasîn ku balê siyasiyê pkk çendîn şaşiyê dikirîn berî nûke de me gelek cot ev dîdarê berî nûke de me behsê kirî diketiye şaşiyê mezin de. Pêdivî ye vê neqlê di derfeteka zêrîn ya baş ya dîrokî bo Kurda û bo hemî miletê Tirk çêbin ku dê destûr hête hemwarkirinê. Ev e xaleka geleka giring e û û em şên bijî derfeteka zêrîn e bo Kurda ku Kurd hemî şiyanên xwe ê girtî Hat bane ser xetî digel Ermena, digel Ereba, digel Yûnaniya, digel Kildan û Siryana û Uzbega û hemî netewê diyê Tirkiya ku pêk ve ê girtinek kiriba, kombûn kiriban ka dê çawa şên. Derfete destûrekê dî yê medenî evê Erdoganê dîhî biryar dayê ku dê destûrekê niyê medenî hête nivêsîn an dê hête hemwarkirin ku piştî ev destûrê 1982 em zanîn ku çend destûr bo Tirkiyê tadê nivîstin li sala 21ê û piştî ku ragihandina Komara Tirkiya sala 1950 destûrekê dî yê hatî û destûrekê dî li sala 1961 û piştî gê destûrê dî piştî kudetaya Kenan Serokê Erkanê Tirkiya Kenan Îvrînî kudetaya li sala 1980 li sala 1982 destûrekê dî nivêsî û referandûm li ser kir û 88 û nîv xelkî deng dayê. Ew destûr jî hat bo nivêsînê ku pitir bejn û bala leşkerî dihat ku çawa wa viya ba wesa bû wan hesana diplomasî bo leşkerî Ca berêz Mihemed hema ev ser ev ser wî ev ser wî birawestim. Tu bêjî HDP mînit heta Wê derfeta zêrîn û nivîsandin hevwarkirina destûrê Tirkiyê neyê teqepatkirin çimkî mijara daxistina HDP'ê ev demek ket rêzê de ye. Çend cara germ bûye. Heta wî wextî tu bêjî HDP bimînit neyê te daxistin. Mixabin HDP hizra îdeolojî sert êxîte ser hizra neteweyî û nîştîmanî. Selahdîn Demîrtaş zîndanê ve got bû li çardehê çar li hilbijartinê dibûrî got bû eger Erdogan bişkêt em dê danûstandina dest pê kên û dê bi zavê kên çek pkk çekê xwe danîtin û Ocalanî jî zîndanê derbêxin. Bo çi nû ke ev pêş ew diye nedikir, ev mubadere nedikir yanî piştî ew şaştiyê dikene tê de û peşêman jî bûyîn di hilbijartina de ku piştevaniya layenê layenê xisaret kir. Di vê ew diye de pêdiviye HDP li zivrîneka dîl xwe kiriba yanî şîna tund û karînana tund û tîjiyê û xwe Muttehem ketin û xwe şermezar ket beramberî civakê dewlî, pêdivî bû çi ba danûstandin gel Aha ser danûstandina ser danûstandina û guherîna îdeolojiya PKK berêz Mihemed bîra me bi xwe jî tê yanê pêvajoya aştiyê ku rolekê serekê Herêma Kurdistanê û Serok Mesûd Barzanî hebûye lêknizîkkirina dewleta Tirkiyê û PKK û şer rawestandinê lê piştî hingê her ew bi xwe bîne têkdayî. Vê carê derfetek dê hebe pêvajoyeke aştiyê dîsa bête nîkirin ve bi şêwazekê dî roleke dîsa serekî ya Herêma Kurdistanê hebe. Tirkiye ya micid e ku kêşa kurdî nehête tedwîlkirinê, nehête cîhangîrîkirinê, belku divête di nav xweyî de bête çareserkirin. Çunku Tirkiye zanît eger doza kurdî nehête çareserkirin, geşa aborî ev projeyê sedsaliyê zêrînê Tirkiye ew ê ragihandî neşêtin bi cih bînîtin. Ji hemî bizava dît ketin. Em çên hindek vîdeo jî bi ew çaksaziyê dikirîn heta nûke piştî Erdogan hatiye ser desthilatê. Ji wana vekirina xwelên zimanê kurdî, vekirina beşên zimanê kurdî li zankoya, belavkirina belavoka bi zimanê kurdî, çapkirina wan, Xwendina zimanê kurdî li deverê kurda çendî ew dî yanî em şên gorîna navên careke dî kurdî ev dikeve gorî bo tirkî careke dî bo kurdî vekirina televîzyonê kurdî çendîn bizav kirin û pêvajo aştiyê li 2013 û 2015 dest pê kir û bes ev babeteke dirêj me berî hingê jî em dirêjiyê li ser axiftîn ku ev ev ji ber çend sedemên her du layena û yê deverê jî ku pêvajoya ji bin çû û Bes her nûke jî derfeta hey ku careke dî HDP gelek şarezayî û lojîkane çareser ke doza Kurdî. Yanî ne atîfane û eydî biçitin û li ser hema bûye dijminayetiya Tamam. Erdogan ya Berêz Mihemed lê du mahîkê du mahîkê jî dîsa miletê Kurd bine qurbanî. Heta operasyonên Tirkiyê jî dihî û Evrûke jî encam dayîn li sinorê Başûrê Kurdistanê meselen em digel wan a. Ew navçeyên ên xelkê sivîl lê. Xelkê sivîl her bûye qurbanî. Êrişeke wisa li ser Tirkiyê tête kirin heta kesek jî birîndar bit. Têne bi dehan xelkê sivîl li sinorên Iraqê û Herêma Kurdistanê dikine qurbanî. Tirkiye jî pêtivî nîne hizreke tindê da bike şerê xwe yê digel PKK eger bikit jî biguhorit nav xwe de bikit ne li derve. Siyaseta Erdogan û dad û geşepêdanê dibêjîtin Asayîşa neteweyî ya Tirkiya ji derveyî sinorê Tirkiya dest pê diketin. Eger sinorê me parastî nebin, Ew Erdogan we dibêjit, hîn çi dibêjin? Hîn wek şirovekar çi dibêjin? Aramî nakevîte nav xwe. Ev Erdogan we dibêjite. Ev xwe dibêjîn kêşa Kurdî miletekê çend milyonî li Tirkiya de pêdivî ye Erdogan gelek Lojîkane ew jî bête ser û dergehê danûstandina careke dît gel HDP'ê vegetin û danûstandina bigihine çareseriyê. Çunku ew bi xwe jî dizanin. Her kêşa Kurdî eger çareser nebît, Tirkiye aram nabîtin û geşê bi xwe ve nabînîtin û di her dîsa di van aloziya wê diya dabîtin ya pêdivî ye her du layen dergehê danûstandina careka dî vekene ve û bo destûr jî ez dibêjim careka dî jî ev destûre gelek gelekê giring e bo ku dê bite Kurtî, kurtî berêz Mihemed. Kurd, Kurd dê çawa bersiva HDP'ê din taybetî jî piştî êrişên hosa û hilbijartinên şarederiya jî li pêş in e. Dê dengên HDP'ê karîgeriyeka çawa hebe? Dê Kurd zarareka mezin bînin. Manê eger eger Kurdê Tirkiye an yê Bakurd ê girtî ban hilbijartinê parlemanî de îhtîmala Kurdan nêzîkî 120 heta 150 kursîka bir ban. Bes ev e ji ber çi em dê 60 kursîka bên heta bilindtirîn ew dî birîn heta 80 kursîka me yê dibirîn. Ev e ji ber hindê ye çi ku êkrêzî û tebayî nîne di navbeyna hêzê û layenên Kurdî de tu wêrê de. Yanî Siyaseta PKK'ê ya hişik îhtîmala ya bûye sedem ku li wêrê hêzên Kurdî tê girtî nebin û û neçine ser doza Kurdî biçine ser mêza danûstandina û aştî bêhte çareserkirinê. Ji ber hindê ya pêdiviye gelek Kurd careke diya dibêjîn gelek hekîmane bi lojîkane biçine nav vî babetî de û dergehê danûstandina vekin. Ev hêrişê tîrorî Teb'an aniyê te xwekujiyê ne Tirkiya ji nav dibin û ne Tirkiya jî dişêt PKK ji nav bibe pêk carî. Dîmahîk her dê dihête ser dihêne ser mêza û danûstandinê berjewendê hemiya daye. Miletê Kurd jî û nûke jî rêka danûstandinê, rêka civakê dewlî, rêka netewên êgirtî, rêka hevpeymana bihêne ser xetê hemî Danûstandin rêka çareseriya hemî pirsgirêka pîviyê Gelek spas ji Duhokê Berêz Mihemed Reşîd Ormanî şirovekarê siyasî yên gel me de bûn. Gelek spas bû we.